Di roja girtina Şengalê de li kempa Çemişko li qeza Zaxo çendîn çalakî hatine lidarxistin û dirûşmên cînosayd nasandina keysa Şengalê û rizgarkirina keç û jinên Êzdî hatine bilindkirin û jinên beşdar xuya kirin qasî ku xema keç û jinên girtî û revandî dixwin, xema jîn û jiyara xwe naxwin. Malê xwe, milk û malê me çû, tiştene me bes şerefa me li destê wan de maye me divê şerefa me ji destê wan derînin. Ne şerefa me bi tenê ye, şerefa Kurdistanê ye, şerefa Iraqê ye, şerefa cîhanê hemû ye. Xwaziya me ye yanî keçik û jinên me ji destê DAIŞ rizgar kin. Ev e bûne du sal li wê ezabê de ne. Her rol mentiqikê têne firotin. Heta niha çi tişt tişt me re nehatiye kirin. Tiştê herî muhimtir li vê heyatê de heke me diya keçik û jinên me de ji destê DAIŞ derêxin. Heçiya hat jî yanî li welatê wê de ew nakin yanî îlac nakin ile bişîne xaric. Zêdebarî jiyana awareyî û zehmetiya jiyara wan, lê hêviya wan ya serekî rizgarkirina keç û jinên wan e û vê yekî jî bi erkê her kes û aliyekê dizanin. Kî reîs qebûl dike keça wî rojê sîh qalî bête îxtîsab kirin û hemrê wê 13 me hêstirê di wan li ser xwe navên bila ser me negrî me bes keç û jine dixwazin me tiştekî dî navê bila gundê ji me Em ê çi kin Şingal ji me re rizgar bikin da ku xwişkên me li destê DAIŞ de dayik ser keçê dixwe bigrî nizanin li kur sekinîne ka bûne çend bila dewlet ka bila yekî me ve rabê bila ser me negrîn me ef'al divên me aqwal navê. Îdî li ser min û miletê min bes e zilm û zordarî. Vê îro rabine ser xwe destê xwe bikin destê yek û tiştekî bikin. Bila zanibin ka ew keç û jinik ne weka erd û aqar in. Roj bi roj canê wan li destê van hirç û hova van rêxerawa tîrorista DAIŞ de dihiliyê. Bilanê çareyeka me bikin dayik û xwişkên me bi zûtirîn dem rizgar bikin. Ma nayîte bîra wan ew zarokê dike bi hezara tîhna û birça li çayê Şingalê de mirîn yan jî gundê Koçoy ke wêran kirîn bi hezara şehîd li ber yek û do de rîz kirîn ya 5000 keçî me hatan ho li destê wan de ye. Ma em ê çi bikin? Ev bû demê di sala heta îro kesî serê xwe li me neyşandî. Heta îro bêdengeke gelekê mezin wa ser me hatiye kirin. Li sê meha heşta sala 2014 Şingal ji aliyê DAIŞ'ê ve hate girtin û 3538 keç û jinên Êzdî ketine destê DAIŞ'ê û heta niha bi tenê 953 hatine rizgarkirin. Faruk Omar, NRT, Zaxo.